Girtina Nezîr Berwerî 16/2 hatibî girtinê li Zaxo nahiya Derkarê. Bi rêka qanûnî hatibînê ev xwe nederket rêka qanûnî, rêka asayîşê hatibînê ya parastinê. Ji borîna heft heyva hîç zanyariyek tiştek nebî. Îro ke 19/9 dadgeha Nezîr Berwarî bî ji gotina mihamiyê Nezîr Berwarî çi tişt li ser van her du kesan nîne. Alebe Nezîr Berwarî hîç tiştek hîç belgeyek nîne. Izna Xwedê belkî salek hukm bibe. Piştî bû mayê 10 deqe hatîne ji derve çûye jûr ve ve qirar pêday heft salay yê hukm kirî. Yani çi tişt bê sîc bê sebeb tiştek nîne li ser bavê me. Banga me bû serkirda Yeketî Kay Bavîl û Qubadî. Ez hêvîdar im çavê xwe li kadirê xwe bikin. Çunku Kay Nezîr Berwarî kadirekî mezin bî. Gelek kesê, gelek alemê niyasî. Yê bi nav û deng bî gelek. Ez hêvîdar im hîm dîv kadirê xwe vebihên.